Belê em jî dibêjin Xwedayê Teala wijdana tu kesî kor neke. Wijdan gelekî muhîm e temaşevanê hêja. Em bi Misrê berdewam bikin. Li Misrê cezaya îdamê ji endamên Îxwanul Muslimînê ku li dijî darbekar Sîsî ne berdewam dikir. Cûnteya zalim cezaya îdamê da 12 endamên Îxwanul Muslimîn. Li Misrê zilma darbekar Sîsî berdewam dike. Qaşo mahkemeyên cuntayê cezaya îdama ya ku ji 12 kesên endamên Îxwanul Muslimîn bû re hatibû dayîn qebûl kir. Di nava kesên ku ceza îdamê girtinin de Serokê Giştiyê Partiya Edaletê û Hurriyetê û bavê Şehîd Esmayê Muhammed El Bîltacî û ji lîderê Îhwan Safvet Hîcazî jî heye. Di heman dawê de 32 kesê din jî ceza îdamê xwarin û ev cezayê wan guherî hepsa ebed. Îslam El Îryaniyê ku ji lîderê Îxwam û dawa wî ket. Ji parêzerên dawê Usame Beyûmî li ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyanî da û diyar kir ku Dadgeha Bilind ji 75 kesên ku berê cezaya îdamê lê hatibû birîn, 45 kes ceza kir, diyar kir ku ên mayî bi delîl û îsbat bi xiyabî hatiye mehkemekirin. Piştî darbeya leşkeriya li Misrê di sisiyê tirma sala 2013 de li paytext Kahîreyê li meydanên Rabiatul Adawayê û Nahdayê xwepêşandanên mezin hatin lidarxistin. Di xwepêşandanên dijîn darbeyê de bi sedan kes şehîd ketin û bi hezaran kes jî hatin girtin.